Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek derbarê rêkeftina siyasî ya di navbera du partiyên siyasî yên Herêma Kurdistanê, Yekîtiya Niştîmanî ya Kurdistanî û Tevgera Goran derxist û tê de hêvî kir ku rêkeftin nebe sedema kwîrkirina nakokiyan. ENKS daxuyaniya xwe de dibêje ku di 17 Gulana 2016 de li bajarê Silêmaniyê li Herêma Kurdistanê rêkeftineke siyasî di navbera Partiya Yekîtiya Niştîmanî Kurdistanî û Tevgera Goran bi amadebûna Qunsulê welatê Îranê hat ragihandin. Ku rêkeftin ji 25 xalan pêk tê derbarê lihevkirinê li ser karê hevbeş di pirsên siyasî û birêveberî û pêşeroja Herêma Kurdistanê li gor nerîna her du aliyan. Encûmena Niştîmanî ya Kurdî di berdewamiya daxuyaniya xwe de dibêje, Eger her lihevkirinek di navbera du aliyên siyasî de dikeve berjewendî û xizmeta Herêma Kurdistanê û miletê wê de, divê cihê pêşwaziyê be. Lê ev rêkeftina Goran û Yekîtî hindek pirsên rewa durist kirin. Ji ber ku hat di demekê de ku Herêma Kurdistanê di bin fişareke herêmî û navxweyî û derve de ye û ji bereya demekê de nakokî di navbera kutleyên siyasî de ku ew nakokî ji aliyê Tevgera Goran de derketibûn û her wiha Tevgera Goran bûbû sedema hin krîzan di nav Parlemana Kurdistanê de. Her wiha rêkeftina Yekîtî û Goran hevdijiyê li gel rêkeftina stratîjî ya di navbera Dîmokratî Kurdistanî û Yekîtiya Neştîmanî de û ew yek rewaya metirsiya duristbûna astengiyên siyasî û desteserkirina raya giştî ya Kurdistanê dike, li cihê ku hesankariyan di wêneya siyasî ya Herêma Kurdistanê de bike. Encûmena Neştîmanî ya Kurdî li Sûriyê di dirêjiya daxuyaniyê de hêvî kirin ku ew rêkeftin nebe sedemek nû ji kwîrkirina nakokiyan û ji navbirina rêkeftina stratîcî di navbera Partî Dîmokratî Kurdistanî û Partiya Yekîtiya Niştîmanî Kurdistanê ku ew rêkeftin karîbû pirsgirêkan derbasî çarçoveyeke aramiyê bike û piştevaniyeke ji qehremanên pêşmergeyên Herêma Kurdistanê di berbirûbûna hêza terorîstî û serê wê terorîstên DAIŞê ku wê yekê bala civaka navdewletî kişandiye. Di dawiya daxuyaniya ENKSê de Emîndariya Giştî ya ENKSê got ku Herêma Kurdistanê û serokatiya wê cihekî balkêş û mezin li cem miletê Kurd girtiye ji aliyê rola wî ya netewî de û rêzgirtineke navdewletî bi dest xistiye û Encûmena Niştîmanî ya Kurdî dibîne ku parastina Herêma Kurdistanê erkekî netewî ye û di vê qonaxa hestiyar de girtina rêbaza Serokatiya Herêma Kurdistanê Serok Mesûd Barzanî tenê gerentiya bi destxistina hêviya rewaye ya miletê Kurd di biryardanê li ser çarenivîsa Kurdan. Her di vê derbarê de endama Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyeyê Narîn Metînî daxuyaniyek ji ARKê re da. Rêkeftina di nav yek YNKê û Tevgera Goran de helbet hêviya me ew e çi rêkeftinê çêbibin divabe rêkeftinek giştî be di nav hemû partiyên Kurdistanî di bin serpereştiya Kak Mesûd Barzanî ji ber ew xwediyê dosya Kurdî di Rojhilata Navîn de.